Eslê xwe em Silûpî ne Girgo Mihemê Emûnî û navê diya min Siltane û navê bayê min Şahîne û em mala esliyê taze ne û mala Emû xwe girtiye mala bayê min e. Em ji xwe esilî tirî. Û keçika min nayê bîra min, ji bîra min çû bû. Ev taloniya ser min de hatî wila ev qas bê qasê jî ez şexil mala Xwedê ava. Hişê min çû e, qedemê min çûne, çav çû e. Em hetayê wê çû dirûnê melûgo, heyîvgê sax me cezaret kir, heyîvgê me paleyî dike, heyîvgê bênder tilavêtin. Heta boranê lê dike ku filanê xwe tanî, ma wey nû dinya xweş bî. Me siba rabiya pirê nîsk çêkira. Tastigê nan bipehta, cana nanê ceh bî, cana yê genim bî. Wê bixwarina her kes kê biçûna ser îşê xwe yê şivanê biçû ser şivaniya xwe yê, govanê biçû govaniya xwe yê, cotyarê biçû cotê xwe welê bî. Ma hingê tişt hebî. Em em çûyî doro, em çûyî leystoga me xwe nîtûk ji xwe re çêdikirin, me hin dikirin bîk û me hin danîn ser milê xwe, me hin dikirin zava û ha me ji xwe re welê leystoga welê dikir û Em çû em rêncber bî em çûyî doro em çûyî çilo em di stabl û binî me dimolîn û çûyî bêriyê û filan û bêvanê me wey nû rehetî bî qey. Û dê me kefyûkên xwe ser û nêv dikirin me da serê xwe pere nebîn heywan bî heywan bî û dexil bî ti tişt dî nebî. Êk biçû eskeriyê çûn deh gunda no mirovên xwe ew ê xwe heta tiştê boniya pê biçûna Ser qetho xwe. Qamçîr bîyo, heqserî bîyo. Mana hingê ew zeman bî welê. Kiçko me. Ma hingê wey nuhu bî. Nuhu her kes kê têr pere bîne, cil û libasî diwergire. Hingê jî me cilê diwergirtin. Bîstonûk bîn, dirêl bî, bosme bî. Ew xirûmirgê welê me. Wergirtin. Foqiş. Cano sobî nebîyem bê bolo bo xwe bikî. Cano xwê nebîyem kî ber giroro xwe. Cano dûn nebî. Dûnê me eşkê bî hey xilas bibîyo xilas bî. May nû hema dûn dûnê te xilas bîyo tê royo ço dikanê te tanakegê boniya. Erebe nebî, libas nebî, dikan mikan nebî. He ji xwe re êk hewceyî tiştê biya biço Cizîrê ji xwe re biço dûm boniya li be şekir boniya îdo me têrigê bikira me têriga xwe bibira bifirota do ji xwe re têra taştiya îdo xwe birinc û dûn û şekir û ço tişt hûlê zehf bî tune bî me razalatî em me xwedê zeman hingê welê bî. Dawet dengî bî û dengî dawet dikirin û û bî heçî xwekirî bîya dihol û zirne tanî mitirbê silûpiya hebîne nû jî hene lê êdî tiştan a ma dihol û zirne bî û yê halê wan hebîya ji xwe re dengî dawet dikirin. Me hîş danîn şêva nexbe birê. Ne hûlê bî. Wê bi ço keto comêgê doxoz kiro. Wê biri zelom mirovên xwe bidan pê êk. Wê bi çûno. Tecî tûrgî mehîş koç qas bi koç çoyê bibirono. Wê bi xwe bixorono fotxa xwe bixwandono ho nextê wê heqesi. Hingê kîs bî. Car car xaldeyê min digot de Goya de pîrgoyî Bedirê jî rehmeta Xwedê li wê digot. Ya dê nextê ewe çi qe bî? Min got la nextê min xwe 250 milyon bî. Min xwe 250 hezar bî. Bedirê got wela ya ez xwe beloş biyam û diya min ekirê pişta xwe birike berê hacî be. Inca kenê xwe Xalid me dikir mala min şewitî. Got next next û mextê me welê bî. Next çi bî? Me em hatî. Heta nû. Xwedê ez wastam ez hev dikarim bêjim. Aman ez hatim. Qapoyê min wele nîne ez wele biştexelim. Pîr bî extiyar bî me ti hizêkirin mizêkirin nebî. Jina wî mir bû. Hema milet got sofiye û ji Xwedê tirse û Xwedê me te dînê min got. Me deynekî me got de bila dayê. Ev hat. Ev zorgên he Xwedê dan me. Wala ez nêzîkî bîstê 22 duduê jî tê hevî. Zalimê min 80, 70, 9, 90 salî bû. Erê walla. Extiyar. Ew 70, 80 salî bî. Dewlet serê Kurdistanê ma hiş û edam maş me re. Way ez bêje ez ê çûme Xinisa şewitî lê demê pola ay. Ala dayê min dî bî dengê tofana lê bize yara. Ala dayê eskerê bê qe dinyayê li weşa ser serê cîhadê min û Hoy rebenê lê pêçe bolay. Hala doye cîhodê min ê xwe hevalê xwe wetin ketin destê bo dijmin û lê vane yara. Ay lol min rebenê mu ez karim stran ula stran bêjî wey min nebî. Ez nizo êdî bêjim deng min nemaye. Min toqet û hereket nemaye. Ha xelkê tabzê xwe dengê min ke. Min got daye ev çi ev çi deng e, ev çi top in, ev çi teyare ne, ev tolan e, ev ferman e, ev çi qamî ye. Got la tolan e, ferman e. Hala eskerê bê qet dinyayê hatî ser serê cîhad û holê pençe balan e. Dayê çi qewimî? Wala cîhadê delal. Wala xinistê mala şawitî. Hî wela dayê pênçe vala belê derman dane ê. Hava 20 sal ez o tenê vî xanî de bo şemala Xwedê hezar ca bo. Ez dîn nebîme qefoyê min hê neçûe. Hemdê Xwedê ez boş im ha. Mala me xweş bî hê bala patana mala me hinayê damanê bikira hinayê tey salhê min tey bigihebî çixwe tey bû me nebî tey bigihebî wê doniya sere hinayê ber teybê biya hinayê milkê goya lêk vekira hinayê bendê feyrûşa bigota illeh mala min ortaqa milat bî gundî dihatin mala me. Jiyan zehmet bî lê Tirs û tomen nebî lê keyf û meyf hebî nişka û yan gum û nezanî ka çi tirs heye ka çi heye. Yek cagê bimira derbû saet bimira digot doqkê hîn gavtiye. Niho vê ca dibêjin qamsêr e. Ev pîve. Eskerî gibi ço eskeriyê hingî eskerî cana sê sal bî eskerî. Birê min ço eskeriyê sal û nîv bî. Ket hevsê de. Êkê tifekê ya hikmetê dizî. Bir mor bir kir nêv dîzo dîzên cihcûr ya re ya giyoyî. Kir nêv re keçil wê dê bî keçil molê de bî ku keçikê hegî hikmet bê here bije sotqê cizerî ev tifek oniye diziye oniye ke nêv re. Sê solo sol sol û nîv dî jî sodiq ji mola eskeriyê. Mod hevsê de. Me hojê nebî. Vêca em şêv rû zûrî kûrî me nezanî çi ji vî kurî hatiye. Êê got wê hingî hikmet tonî û keçi doyê keçikê pişta xwe nêv esker ve bir got ne ev e. Ne ev e ew ne nêv hirde. Got deh neqla ez birim Keçi be min re dibûran got Hov Sidqî Cizerî digot ne ev e. Keçikê digot ne ev e. Heta rojekê cagê keçikê ew dît got ha vî ew niye, vî o niye. Got min ji qêr hevsê de da got wê sibê ez bixeniqanda. Îdama min hat. Got min ji qêr hevsê de da got min got hey hewar bê îfade bê mehkeme ev qanûna we çan e û xel xelkê dixeniqîne. Ne we îfadegê ji min negirtiye, ne we neda me mehkemegê. Got bi car min bîn ku derî li min vekirin, got ez birim îfade kirim, mehkeme kirim. Got Xwedê pêş çavê min be. Ew şeqis anî qeyd û çi ku çi tişt e. Ê xistin tiliyê wî. Zendinî got Xwedê her deh tiliyênî her kê bi zgo xwînê tê re wê pêş çavê min be. Got eskera min dan min got de here mal. Bi lingî have car esker li Wanê bî li Wanê. Diya min muhacir bî te zanî. Car car Sadqê birê min digot tê tu ertûş î ka tu mitir bî ka tu ji kû yî. Hegî cagê dilê we bima we digot te zanî. Min got ez ji qolê re derketim, qol derdiket. Baz nivîsî qûl ka nizo ko qûlê çi. Got em çûyî got em çûyî vêca gundê mola diyo me. Got em çûyî dê got em fekî kûnêno, hesp û hêstirêno, mol û holêno, filanêno, hûlê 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 serê kûnên we gupkê zêroyê pê ve ne. Got min jî got bûbû ne em jî xorziye ve ne. Ez xwezî heve me, ez xwezî heve Mehmet Pîro me, Giravyo me. Got pirs kirin got tu ji kî xwezî me? Got wela ez xwezî heve me. Ez kurê filan kesê me. Welê hatin dorê me li min bîn kom got hegî tu biçî tezkerê bistînî. Were nime vê ca em ê ji te re molê dinyayê bor kîn û em ê te sor kîn û em ê rexte kevî em ê te bîn. Mol. Cogî welê ew tife kirin stoyê wî de û ket hefsê de. Hêdî neçû xwe li wan nehesand. Te zanî? Hema veca tinê wey guriya şêv û rûs çol û bir xwe ne erebe nebîn. Rê û rêbar nebîn. Çol û bir û çol û bir û tinê tinê hot hot şemgo. Hot şemgo pîroza Hecî Şilol ser coyê bî mexrebo tarî bî. Vekîya eskergê ji wê ve jûr de tê. Çiyê de hotibî. Şit ev kî ye? Birê min ew nas kir. Wekî pîroz, pîroz keçê nereve ez im, ez sadiq im, ez sadiqê şahîn im. Nereve tê mal bêcola hal û hewal ev e. Xwedê eskerek min dîtiye û hingî ku pîroz got ez sadiq im. Îca Eyşê Jinigê me çovê kul bîya Eyşo mistê wey hekîmo bîyo semigî. Çûvînik çovê xwe derman kir. Ico hema tê fetkê sodiq. Eyşê wê nîvşê vê şemgo dikeve ser rêpone dorûberê hingê hûlê Barozo ji xwe nêvira mûm nedibir û ber dorûbera re bibûn hingê dor û dor nizorên gelek ker bîn. Kê dûravê eva hesêb ke, kê dibiro yek bigota mola me, me yê cilgê jingo pîro ber û me yê qerawet pîro stoda û heta cewherê pêşiyê biketa û hiznê li pê biketa heta bibirana ser de dergê bikirana. Û wey niho bî, niho xweş e, lê niho xweş bî. Înşallah hewara Xwedê hê çêbe, Kurdistanê çêbe, we rizgar bî, xweş e. Heval Ercat hatin te zanî nêv gunda. Ji xwe re nonoman ka çi dibirin hatin gunda em ya. Hatin vêca gundiya digot dayê hegî hikmet ber dipê hewe ji birevin sîlehkê neberdin hikmetê. Wînê ji xwe çî. Vê vêca sibehê ên me hemiya min kin kunê de û me hemiya din îskencê û me hemiya heps kin û hema her car rê xwe bigirin herin. Deng hikmetê nekin. Hegî milet bihêle hingê hikmet ji xwe nebî. Ho hingê wê çar sala de rizgar bibiya. Welê jî hemdê Xwedê şikirê Xwedê bo feqîr û car Kurdistan rizgar kirî. Ho rizgar kirî. Hemî feqîr û cara Perîşan û kirine. Vêca malî me malên wan xirabîn û hemî hatin kuştin û hemî hatin girtin û hemî mal xirabîn bî mane ha em 10 12 kilfet bî ha tu bînî ez tenê wan mayî kuna xanî de. Ka kilfetê min ka te vî demî pekê û ber deriyê min hina ber deqê dikir hina kenê xwe dikir hina nizo çi dikirin hina çi dikirin hina domanê dikir hina ber deriyê min. Ma hêdî îskence, ma hêdî kê di wê re biştexile, ma hêdî kê di wê re behsa kê bike. Wilê Xwedê ho bo wê netêla kur bên mal de. Ev çûma malgê men'a xwe ji me dikirin. Tirsan camêra tirsan. Tirsan nedibêran, mûm nedibêra piç malê wan. Ewil qûq hebî, Salih jî hevalê qûqê bî. Ne Xwedê ho hagî bêş tot, bêş tot jî bêşa xwe da. Qoqçî bî. Dê qoqê dê dê şoî ho piştî ho hatin, piştî şoîya bole partîgî ho derketî bû kiti kiti zelame. Bû navê ho Opoçîn e. Ê dê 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 em fekî Birayîmê ge hat nê mala. Hinge hingê poya Rabbê me heçî hingê heyî bi yê kirî miqabilê 20 sal yê niho bî. Zehmet û zor û zehmet. Xweş e niho. Wana. Navê çi wî ya dê? Birahîm. Brahîm bî. Hot şox. Xwedê ol bî bê nime. Ol bî bê nime. Hot şox. Derê ber derî molo têlî. Têlî wê dê kuştin. Heta sibehî bû bî qurqurovî, zorzorovî, êkî ne pir av dayê, êkî ne dûr ve çûn, êkî wê wa. Me nizanbê ca çawa hilanîn, çawa danîn, çi jê kirin. Lê av da wî vekirin hevala. Bêhna û anîn derê. Pez û dewarê me hebî, mol û hala me xweş bî, xaniyê me diqet bî, zorûgê me qedir bî, siyaneta we hebî, pirs û pirsyarê milet me zorûgê min bî. Me hoş ti tiştî nebî, ma me çi zawê hûn dinyayê. Ma ne weye em vî şit û gayê qut ma hêdî çi mal lîgê min de. Ez û hetayî bûyî li vê dê me wela ji berê. Heval û camêra. Xwedê dihatin stêrgê me û remet kirin ku me çi heye, ku em razî bî, ku çi ji me kêm e, ji me re tanî. Me digot me wê heyî, waryol me nedihat. Dihatin fetkî mola me, ku çi kêm e ji me re rê kirin. Niho Xwedê ez kuna xanî de bim wê yek nime ve nayê. Te zanî? Ma ji xwe deyno kim. 20 an 20 û tişt êke an 20 ez tenê bî xanî de. Hema ev herdu mezelûgê he ova kirîne hema ez got tê de bû. Sitirî guhgê xwe dim got dirk û bergê he vî qa erdgûgê he zarûga ji xwe re kirî bî hê sax zarûga ev erd kirî bî Cîhad û Mesûd ev erdgû kirîne ji xwe re ev herdu mezelûgê he me ova kiriye ji xwe newetîne tê de nedîtîne. Vêca Min jî hema terka xwe nûkê xwe ne kerdo tê de. Xwedê tu camêro ne tu gotiya me o remegê tişt difota hê kilfetê min bîka min û keça min û ew mal. Cîran û camêro baş bî, cîranê me baş bî. Gotin o ve o rema hat filan derê ka ji mal herin. Ji mal herin. Sitara xwe li me dikirin. Em beredayî nedikirîn. Baş bî. Yan got rojekê bekçîkî ci nehatiye ber deriyê me, şikirê Xwedê hemdê Xwedê. Boş bî. Em toze derketî. Ew çûn û malî me ew çûn û ez ma tinê. Dibe ci were bigirî û diwere bigirî û diwere bigirî û heta êvara bigirî Xwedê niho ji. Tu ji Xwedê bawerkî niho ji ez mifteyê êvara dikî derî re derî digirim. Kela girî min digire bêhna kelefîrê, bêhna kizorê ji difna min tê. Heta ez çim ser dem wela wesîle dibim. Xwedê siba jî ez tê min tê dike deriyê re welê ez digihîm. Aha. Mala heqa tejî, mala heqa xweş, heqa zarokên min qedr û nede, heqa paqij, temîz. Heke. Heke Rebbil Alemîn çawa ji min re hez kir û çawa serê min. Ya Rebbê min. Vêca Xwedê sabir dawe min înşallah. Izna Xwedê. Em sabir nîne. Em ne ji wanî jî, em ne ji wanê partiya xwe nî, em ji ser ew ho min û ev tiştê hûlê ev bikim ho ser xwe tîya zorên xwe çi ji min bê bila wel min bê. Ez a niho ji heft saeta destê xwe roberî Xwedê dike ez bijî ya Rabbî destê Xwedê pêxembero ser serê we bî ya Rabbî tu Kurdistanê çêkî ya Rabbî tu efûgê bidî ya Rabbî tu Xwedê û pêxember mihafizê çi ye hevala bi ew qe duayê min wê destê min de tu tişt dî yê dîş min nayê. Heta non û nemek bî, heta filon û bêbon bî me dikir. Vêca nû ev tişta dua û mayî destê min de. Zaro te gerdan zaro Weyla xale do te gerdan zaro Ne te ji hemamê derkeve dero û pêşiya te ketî lê wixa Emero û te gerden spîyo te gerden spîyo Weyla cîhado te gerden spîyo. De taş hemamê derkeve zîyo Pêşiya te ketî lê axa Elîyo Ev her du zovayê axretê ne me ev ser wa bû. Zovo ne. Gênc in. Mala min şawitî.